Silav û rêz temaşevanê hêja, em dîsa li pêşberî we ne di bernameya Helbestê Nemir de. Belê temaşevanê hêja di helbesta bûrî de, di bernameya bûrî de me ji neh culename Mele Xelîlê Sêrtê ji we re xwendibû. Em li ser mijara Farzul Eyn em sekinîbûn. Îro jî înşellah em ê ji mijara sifetê Xwedê Teala em ê ji wê mijarê ji wê beşê hinekî ji we re bixwînin. Lê em dixwazin beriya ku helbestê wî ji we re bixwînin, em dixwazin jiyana Mele Xelîlê Sêrtê bi we bidine naskirin. Kerem kin em bi hev re jiyana Mele Xelîlê Sêrtê guhdarî bikin. Di wextê jiyana xwe de bi navê Seyda dihate naskirin. Mele Xelîlê Sêrtî di sala 1754 an de li Bedlîsê li navçeya Hîzanê hatiye dinyayê. Weke ku tê zanîn ji navçeya Hîzanê gelek alim û navdar derketine. Mele Xelîl jî yek ji van mirovên alim û zane ye. Navê bavê wî Mele Hesen e. Mele Hesen jî kurê Mele Xalid e. Di malbata Mele Xelîl de gelek alim hebûn. Mele Xelîlê Sêrtî zaroktiya xwe li Hîzanê derbas kiriye. Hê di zaroktiya xwe de zîrekbûn û zanebûna wî bala gel dikişand. Pêşî li cem bavê xwe dest bi xwendinê kiriye. Li cem bavê xwe xwendina Quranê xilas kir û dest bi pirtûkên fiqihê kir. Piştî ku li medreseya bavê xwe xwendina xwe xilas kir, weke adetên zemên ji Hîzanê derket û weke Bedlîs, Xoşab, Miks û Cizîrê li gelek cihên cuda li cem gelek alimên hêja xwendina xwe domand. Piştre li medreseya Îmadiyê xwendina xwe xilas kir û îcazeta xwe ji seydayê hêja Miftî Mela Mehmûdê Behdînî stand. Piştî ku îcazeta xwe stand dikarîbû êdî li hemî medreseyên kurdan dersê bidê. Mela Xelîl ne tenê di ilmê neqlî de, di heman demê de di ilmên eqlî de jî gelekî bi pêş de çûbû. Piştî ku di aliyê ilm û emel de kamil bû, ji xwe re li mirşîdekî geriya. Di dawiyê de rastî Şêx Ehmed Reşîdê Qadirî tê. Bi ilm û emelên xwe di demeke nêz de bû xelîfe û şêxê terîqa Qadiriyan. Li ser menqibeyên şêxê xwe berhemek nivîsandiye. Lê belê çêtir li ser eqîde, fiqih, hedîs û tefsîrê berhemên xwe nivîsandine. Mele Xelîlê Sêrtî di mijara zimanê erebî û eqîdeyê de gelekî bi pêşketî bû. Di van mijaran de gelek berhem nivîsandine. Berhemê wî yên bi kurdî Nehcul Enam û Rîsaleya Tecwîdê ne. Nehcul Enam di medreseyên kurdan de weke kitêba dersê dihate xwendin û ji aliyê şagirtan ve dihate jiberkirin. Ji xeynî van helbestên wî yên bi erebî û kurdî jî hene. Di hinek helbestên xwe de nasnavê Şewqî bikaraniye. Di dîroka kurdan de û di dîroka edebiyata kurdî de cihê wî pir girîng e. Ji bo ku ilm di nav kurdan de zêde belav bibe, medrese vekirine û di van medreseyan de gelek alimên hêja gihandine. Zarokî wîn bi xwe jî di medreseyên wî de xwendine û hemî jî di qada ilm de bi pêş ve çûne. Mele Xelîl piştî ku di gelek medreseyan de ders da, êdî çû Hîzanê û di medreseya Meydanê de nêzîkî pênc salan seydatî kiriye. Ev medrese nêzîkî gundê wî Gulpîkê ye. Piştre dîsa divegerê Sêrtê. Di sala 1843 an de li bajarê Sêrtê çûye ser dilovaniya xwe. Li Sêrtê di nav ziyareta Bileyliyeyê de hatiye definkirin. Mele Xelîlê Sêrtî di gelek qadan de alim û zane bû û bi erebî û kurdî nêzîkî 25 berhem nivîsandine. Hinek ji van berheman jî ev in, El Kamus Sanî fî Nehw, Telxîs el Mîftah, Rîsaleyî fî Ilmil Mantiq, Nehcul Enam, Mewlîdun Nebî, Rîsaleya Tecwîdê û her wekî din. Belê, temaşevan hêja me bi hev re jiyana Seydayê hêja me guhdarî kir. Êdî em dixwazin ji berhema wî hinekî ji we re bixwînin. Me got em ê îro li ser wasifê Xwedê Teala, li ser sifatê Xwedê Teala em ê wê mijarê bixwînin ji we re. Wicûda wî eyne ji bo zatê wî, ne ewwel ne axir ne ziddê ewî. Temaşevanê hêja, dibê wicûda wî eyne ji bo zatê wî. Yanî ew ji ber zatê xwe heye. Yanî ne ji ber ti kesî dî heye, haşa ne ji tiştekî dî çêbûye. Hebûna wî ji wî ye. Xwedê Teala yanî ne ji tiştekî dî çêbûye. Ne ewwel ne axir ne ziddê ewî. Ne ewweliya wî heye û ne axîra wî heye. Yanî ne. serê wî heye û ne jî dawî heye. Yanî ne weke tiştê dinyayê, ne weke tiştê ku em zanin in. Em dibêjin mesela însanek Xwedê didê ji dayik dibê û piştî demekê wefat dikê dimirê. An jî darek tu dendikayê biçînê piştî du heyve, piştî heyvekî şîn dibê û heta demekê dibûrê û carekê hişk dibê, winda dibê, tune dibê. Yanî serê wê heye, dawiya wê heye, lê belê Xwedê Teala ne bi vî şeklî ye. Yanî em nikarin wî bi vî şeklî bifikirin weke tiştê dinyayê. Yanî ne eweliya wî ne axîra wî heye. Zaten ku tiştekî eweliyayê hebe divê axîra wî jî hebe. Yanî tiştek ku destpêkirinayê hebe xilasbûna wî jî divê hebe. Xwedê Teala ne tiştekî wisa ye û dibê ne zidê ewî, zidê wî jî tune ye. Yanî em dinyayê gelek tişta bi zidê wa zanin, bi tersê wa zanin lê Xwedê Teala ne tiştekî wilo ye. Mesela em ronahiyê bi çi zanin? Bi reşayiyê em zanin. Wextê ku reş tune bane me ronahî jî nizanîbû. Wextê serma nebane belkî me germî jî fêm nekiribane. Wextê ku av tune bane me tîbûn û têhnbûn jî belkî me nizanîbane. Lê belê Xwedê Teala ne tiştekî wilo ye, ne tiştekî wisa ye, ne ziddê wî tiştekî wî tune ye. Yanî ew ne şibê ti kesî û ne ziddê tiştekî jî ye. Ne misl û zehîr û wezîr û mekan, ne me'nî mu'în û cîhat û zeman. Temaşevanê hêja, mis ne misl, mislê wî nînin yê ku bişibheneyî û ne zehîr yê nêzîkî wî nînin û wezîr, yani em bêjin qiralek, padîşahek, mîrek, wezîrê we hene yê alîkariyê we hene û mekan, mekanê wî jî tune ye. Yanî em mesela em bi mekan tişt nazanin, em li derekê ne, mekanekî me heye, her însan, her eşya, her tişt li cihekî ye, lê ji bo Xwedê Teala ew tune ye, ew mijar tune ye. Ne manî, tiştekî ku li pêşayê karibê bisekinê ku jê re bê manî ew jî tune ye. Ne muîn, hevalê jî tune ye û ne cîhat, te alî û ji bo wî cihet, alî jî tune ye û ne zeman. Ji bo wî zeman jî tune ye. Yanî em her tiştî bi zemên zanin lê li cem Xwedê Teala ew jî ne tiştek e. Xwedê Teala bi zemên ve û bi cih ve, bi wara ve ne girêdayî ye. Ne cism û ne cewher ne nûr û eraz, ne zû lewn û mîqdar û şikl û meraz. Temaşevanê îja cismî jî nîne, cism ne cism e û ne cewher e, ne nûr e û ne eraz e. Yanî cewher dibêjin tişta ku em bêjin li dinya ya bi qedir ya hêja û eraz jî ya ku ji tiştekî dî çêdibe û nûr ne yek ji va ye û ne zû lewn û mîqdar û şekl û merez. Ne rengê wî heye, ne mîqdareke wî heye, ne şeklekî wî heye. Yanî bi tevahî ne weke ku tiştê em zanin, ne weke tiştê dinyayê an jî yê kaînatê ye. Gelekî em bêjin li ser her tiştî re ye, natişibê tiştekî. Ne ewlad û zewcet, ne bab û ne da, ne hem kûf û mewt û zewala Xuda. Temaşevan hêja, ne ewlad û ne zewcet. Yanî ne zarokê wî hene, ewladê wî hene, ne jî zewacê wî yê ku em bêjin yanî yê pêre bizewicî haşa tiştekî wilo jî tune ye û ne bav û ne da, ne bavê wî û ne dayika wî tiştekî wilo nîne. Malûm e ji bo însan e, ji bo dinyayê ev tişt hene. Carna însan xeletîne gotine qey haşa Xuda jî tiştekî weke me ye. Bi vî şeklî hineka gotine bû bavê filan kes, ev jî xeletiyek e. Yanî ewladê wî jî nînin û wextê ku û bavê wî jî nînin. Wextê ku ewlad û bav hebane ew jî êdî ji belkî ji xudatî derketibane weke ew jî weke însana çêbibane, ew jî bibane malbat, bibane aîle. Ji bo Xwedê Teala ev tişt ne mimkun in. Zarokê wî, zewceyê wî û dê û bavê wî tune ne. Ne hem kûf Û mewt û zewal û Xweda, zewala Xweda. Hemkûf dengê wî jî nin, hemkûf yek û hemberê wî, hempayê wî jî tune ne û mirin û zewal jî ji wî re tune ye. Yanî em bêjin tiştê dinyayê her tişt mirinek jê re heye. Em bêjin însan jî dimirin, heşa heywan jî dimirin, dar û devî jî dimirin. Heta ev dinya jî wê bimrê, emrekî wê heye ew jê bimrê ema ev ji bo Xwedê Teala ne mimkun in, ev ji bo wî ne lê ne hesab ke. Belê, ji ber wê yekê, ji ber ku hinek di zatê Xwedê Teala de ketine xeletiyê gotine zarokê wî çêbûn heşa, ji ber wê yekê Qur'ana Kerîm de jî di sûretê Îxlas de li ser vê sekiniyê gotiye lem yelid we lem yûled yanî ew ne weke însana ye, nawelidê û nayê welidandin. Nusûsî ku dalin li şola muhal, muewwel ke mespêre ehlê dalal. Temaşevanê ja dibê. Nusûsî ku dal in li şola muhal. Yanî ji bo şixulê zehmet, ji bo şixulê muhal ku îşaretê we em bêjin di Quranê de û di sinetê de hene, weneke tewîl bike û ji ehlê dalaletê re nehêle, nehêle ew dest pê bikin, ew bikevin vê mijarê de, nespêre we. Deqena ev tiştê ku ne em bêjin zahirî ne, ne şikere ne, ne tam hatine îzahkirin, gotiye li ser wa bisekine, deqena xelk nekevine şubhê de, ehlê dalaletê şubhê ji xelkê re çênekin. Ji nefsa te nêzîktirînê te ye, xebîrê bi ef'al û qewlê te ye. Temaşe vanê je, ji nefsa te nêzîktirînê te ye. Yanî însanek em bêjin her tiştê xwe dizanê, yanî bi nefsa xwe, dilê xwe her tiştê xwe dizanê, ê Xwedê Teala tiştekî wisa ye ku ji nefsa mirov jî nêzîktirî mirov e. Ev di nasê Îslamê de jî em bêjin hatiye eşkerekirin, hatiye îzahkirin. Yanî Xwedê Teala gelekî nêzîkî me ye. Heta dibêje ji nefsa me jî nêzîktirî me ye. Xebîr e bi ef'al û qewlê te ye. Yanî bi fiîlê me, bi lêkerê me, bi tiştê ku em dikin, bi hemî tevgerê me û qewlê, tiştê ku em dibêjin, bi hemî peyvê me jî xeberayê jê heye. Yanî em çi bikin, em çi bibêjin haya wî, xebera wî ji me heye. Sifatê di seb'e ezel wî hene, Ne eyn in, ne xeyr in, ne wek êt me ne. Temaşe van hêja, dibê sifatê ji berê de heft sifatê wî yê ezelî hene, ew nakê yê Xwedê Teala heft sifatê yê hene û ne wek yê me ne. Yanî em bêjin ne wek yê insana ne, em divê bi yê dinyayê re eleqeder nekin, ew gelekî ji tiştê dinyayê, ji insana gelekî cudatir e. Heyata digel ilm û sem'û û beser, Îradet digel qudrete xeyr û şer. Temaşe vanê ja dibê yek ji heyate digel ilm û sem û beser. Heyate yanî ew jî heyata wî heye yanî neyî bêrihe haşa. Digel ilm ilmê wî jî heye lê belê ne weke yê me û sem deng jî dike dengê her tiştî dike û beser dîtina wî jî heye dibînê me jî dibînê belkî ji me bêhtir ji xwe belkî ne haşa ne belkî her tiştî dibînê yanî pêşeroj û paşeroj yanî gelecek geçmiş her tiştî Xwedê Teala dibînê. Îradet digel qudreta xeyr û şer û îrada wî ji boy qudreta wî ji boy xêr û şerê jî heye yanî xêr jî şer jî her tişt bi destê wî bi ji wî tê xuliqandin tiştek Ne di ne li dijî ne ji derveyî qudreta wî û îradeya Xwedê Teala ye. Murîd e ji bo xeyr û şerran welê, riza wî tunîne bi şola nelê. Temaşe van hêja, dibê murîd e ji bo xeyr û şerran welê, yanî xêr û şer bi destê wî têne îradkirin, têne meydanê. Lêbelê riza wî tunîne bi şola nelê. Karê xirab riza wî Xwedê Teala ji wê re tune ye. Yanî erê her tişt bi destê wî tê xuliqandin, tê afirandin lê belê Xwedê Teala naxwaze ku însan tiştê xirab bikin. Yanî şer û xêr her dik ji Xwedê Teala xuliqandine lê yê ku vî karî dikin kî ne? Însan in. Yanî di vê meselê de gelek cara însan belkî xelitîne, gotine her tişt destê Xwedê Teala de ye, heşa em ne mesûl in. Di vê mijarê de em karin bêjin xelitîne. Lê belê Xwedê Teala gotiye min xer jî min xêr jî û şer jî min xuliqandine, lê belê tercîhkirin, neqandin, hilbijartin di destê we de ye. Yanî hûn kîjanê bihilbijêrin, hûn kîjanê tercîh bikin, hûn ji wê mesûl in. Yanî hûn nikarin siba li axiretê bêjin wela Xwedê Teala şer xuliqandibû ji ber wê em ne sûcdar in. Însan nikarin wê bêjin. Çimkî Xwedê Teala ew îrade kiriye destê însana de gotiye dikarê şer ne hilbijêrê dikarê ya xêr hilbijêrê û Xwedê Teala dibêje min Ya şer jî ji we re gotiye, xirabiya şer û qencî û başiya xêrê jî min ji we re gotiye, ji ber wê yekê hûn nikarin li wê derê vê hincetê derxine holê. Ewî dî kelamê besîtê qedîm, hurûf û luxet hedîs in ey hekîm. Temaşe van hêja, dibê ewî dî kelamê besîtê qedîm, Xwedê Teala ew peyv kelam Xwedê Teala çêkirine, dîtine. Melumat Quranê de dibêje Xwedê Teala Nav hemî ji Hezretî Adem re gotin, yanî Xwedê Teala eliman de wê. Yan niha zimannas in carna gotine însan bi îşareta pêşî îştexilîne. û dûv re hêdî hêdî ziman hîn bûne. Lê em ji ayeta Quranê fêm dikin ku Adem eleyhîsselam însanê pêşî bû û Xwedê Teala jî nav yanî luxet û peyv hemî jê re gotina elimandiye. Û hurûf yanî herf, tîp û luxet, kelîme û hedîs hemî Xwedê Teala çêkirine, hemî wî afirandine. Bi Quranê xeyrê wê mensûxî bûn, ewê hukm û xwendin mubeddel nebûn. Temaşevanê je, dibê bi Quranê xeyrê wê mensûxî bûn. Piştî ku Quran hat, ew kitêb û pirtûkê ji xeynî Quranê hemî îptal bûn, hatin betal bûn, hukmê wan nema. Ewê hukm û xwendin mubeddel nebûn û hukm û hedîs, hukm û ayetê Quranê jî bi izna Xwedê nehatine xirakirin, nehatine guhertin. Ev jî di bin têmînata Xwedê Teala de ye. Xwedê Teala jî di Qur'ana Kerîm de gotiye, Me Qur'an nazil kiriye û em ê wê muhafaze kin bi izna Xwedê. Em nahêlin ew Qur'ana Kerîm werê guhertin û heta îro jî bi izna Xwedê nehatiye guhertin û belkî di mêjiyê, di hafizeya bi hezaran hafizên misilman de Ew Quran hatiye jiberkirin. Heta ku qiyamet dê her du hebin, di uqbayê xwenda yê wê her hebin. Temaşevanê hêja bi heta qiyametê jî bi izna Xwedê ev dînê Îslamê û Qurana Kerîm wê her hebin, yanî ji holê ranabin. Ev jî di bin çika Xwedê Teala de ye, di bin temînata wê de ye. Û di uqbayê xwenda yê wê her hebin û di uqbayê de jî xwendeyê Qurana Kerîm Înşallah wê her hebin. Sifatê kemalê hemî Reb hene, simatê di neqsê nemewcû de ne. Temaşevan hêja, sifatê kemalê hemî Reb hene. Yanî Xwedê Teala çi sifateke kemalî û qenc û baş hebê, yeke sifatê xweşik yê hêja, hemî ew sifatê hene. Bi izna Xwedê di wa de ti kêmasiyayî neye, nîne. Simatê di neqsê nemewcû de ne. Û tişteke nuqsaniyetek, kêmasiyek jî tiştekî wilo li dora Xwedê Teala tune ye. Yanî malûm e dinyayê de her tiştekî nuqsaniyeke wê heye. Em bêjin însan û heywan û dar û devî û dinya û roj û heyv ti kîjanê bifikirê kêmasiyeke wî heye. Çiqa xweşik bê, çiqa qenc bê ew ê rojekî werê wê tune bibê an an jî wê bimirê, jiyana wî wê xilas bibê. Her tiştekî kêmasiyek heye lê ji bo Xwedê Teala Ev ne mumkun e, nuqsaniyet, kêmasî, tiştekî wilo li cem wî tune ye. Tu navan tu bê şer'î lê da me ne, ji neh wê dû neh navê wî zêde ne. Temaşevanê hêja, weke ku tê zanîn navê Xwedê Teala 99 nav in, yanî sedî yek kêm in, em bêjin di Qur'ana Kerîm de an jî niha weke ku tê zanîn 99 nav in, lê belê dibê ev navê wî sifatê nav tenê ne, ji va jî zêdetir Sifatê Xwedê Teala navê wî zêdetir hene. Ji ketma e'dem alem anî wucûd, bi vî wechê ehsen wî şahê wedûd. Temaşevanê je dibê alem ji tunebûnê çêkir, yanî ev alem, ev kaînat ji tunebûnê Xwedê Teala çêkir, yanî bi emrê kun û feyekûn bi wî şeklî, bi vî wechê ehsen wî şahê wedûd. Xwedê Teala ev Û dinya jî gelekî xweşik çêkir û weke di Quranê de jî tê gotin însan jî li ser ehsenî teqwîm yanî bi şeklekî gelekî xweşik û hêja Xwedê Teala afirandiye alem û însan. Tu me'd û muhadis bizane ewî heyûla tunîne ku alem ji wî. Belê temaşevanê hêja dibê tu me'dûm û hadis zanibe Xwedê Teala û şek û şuphe nîne ku Xwedê Teala ev alem Çêkiriye. Temaşevan hêja ev beşa me jî xilas bû niha. Bi rastî em gihane dawiya bernameya xwe jî. Heta bernameyeke dî dîsa îşallah em dixwazin ji berhema Nehcülenam ya Mele Xelîlê Sêrtî beşeke dî ji we re bixwînin. Niha bimînin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.